Temaşevanên Orkêş FM di pêşbirka meha Remadanê ya Orkêş FM em bora berdewam in. Îro jî me berê xwe daye sûka navçeya Amûdê. Kesên ku bersiva pirsa me da wê diyariya xwe niya yekemîn ji radyoya Orkêş FM ya Amûdê werbigire. Diyariya xwe niya duyemîn wê ji kampaniya Rohilat Elî werbigire. Diyariya xwe niya sêyemîn jî wê ji welatê Cangîr bigire. Diyariya xwe nî ya çaremîn jî wê ji Şêrangeha Rişwanî bigire. Diyariya xwe niya pêncemîn jî Wê ji kampaniya Newroz an ku Meclisa Navçeya Amûdê werbigire, bi hev re em derbas bin û pirsê xwe jî bikin. Ka em pirsekê bikim û birevihînin. Yella ez ji we hersî yar bikim. Hersî hersî. Ez ê pirsekê bikim hûn hersî. Kî kî bersiva rast da? Yala. Hûn û mamikan çawa ne? Hizore, hizore. Tu wên çawa ne? Wallah ne gelkî. Ne gelkî? Ne gelkî. Em pirsê biguherin. Em pirsekê biguherin. Tamam. Dibêje kendava ku deriyê reş û mermer bi hevdu girê dide yanî mudîq behr behr el eswed û behr el mermer bi hevdu girê dide. Navê wê mudîqê çi ye? Ez ê ji sê îhtîmalata te dim. Sê îhtîmalata te dim. Dibêje kendava Bosfor yanî mudîq el Bosfor wele kendava Cebel Tariq wele kendava Hermûs. Cebel Tariq. Cebel Tariq ez ê bêjim. Cebel Tariq. Me ji ber xwe got. Tu tevlî wan dibe? Gelek spas ji bo we. Ser çavan. Ya hela. Çawa ye? Baş. Em te nas bikin? Navê min Ezîz. Ezîz tu li van dera çi dike? Wala li firnê me. Baş im. Ez ê pirsekê bikim. Bêj. Ger te bersiva pirsa min da ez ê diyarîkê bi te dim. Tamam. Terefa çendayî? A hefta. Baş. Tu qesrquzeh nas dikin? Eh. Baş. Çend rengê wê ne? Heft. Asen got heft. Heft ya ne heft? Belê heft. Sebeb ne heft e? Heft wê. Heft wê xelas wasiq e. Pîroz û tu mer serket. Diyariya te jî wê şêrangeha Rişwanî be. Tamam. Ev jî diyariya te. Careke din pîroz be. Tamam saet xweş. Merhaba Şere. Çawa ne? Sağ ol Rabbi. Em we nas bikin? Bêrîvan. Lava. Hûn li vir çi dikin? Wala min daketin sûkê. Çekê zaroka. Baş xwe tişekirî zarok. Eh, min zarê xwe kirî. Baş e. Ez ê pirsekê bikim. Ger te bersiva pirsa min da ez ê diyarîkê bo te. Pirs ji we her du re ye. Hûn çi hevin? Dişayîn. Ah, tamam. Mamik e. Yanî hizûr e. Mamika me dibêje tiştek heye çiqas te têxi nava avê şil nabe. Çi ye? Çiqas têxi nava avê şil nabe. Şil nabe. Yela. Av ma çi? Av. Tu têxi nava avê. Ev hizûra te sehl. Sehl ne? Ez ji qerfê xwe dikim ev sehl. Erê. Çiqas têxi nava avê? Şil nabe. Tu fikre cem tune nizam. Vay. Ma çi ma çi nava avê dikeve? Ca tu çi têxi nava avê şil bibe? Xweş bû. Ba jî têr dir şil nabû. Ba têr dir bes nake nava avê. Qerebî. Cavayê talî? Yala. Pênc sanî. Pênc. Pênc saniya pê ne? Çar. Sê. Du. Yek. Gelek spas ji bo we. Çawa ye? Sax be çawa. Em te nas kir. Navê min Xurşîd e. Tu li van dera çi dikî? Wala min derketim li cewlakê ve ku hala bê wed'ê sûkê çawa ye ji bo eydê. Te çawa dît? Wellahî xweş e bes es'ar in û wilo buha ne. Baş e ez ê pirsekê bikim. Ger te bersiva pirsa min da ez ê diyariyekê te dim. Kerem ke. Dibêje, Kendava ku deriyê reş û mermer e, bi hevdu girê dide, yanî mudîqeyê ku Behr el Eswed û mermer bi hevdu girê dide navê wê mudîqê çi ye? Temam? Biner. Dibêje, Mudîq el Pospor ne fosfor a, pospor. Wala Cebel Tariq wala Hurmuz. Bes îade bik. Mudîq Bosfor. Aha ewil e. Aha ewil e. Wala Cebel Tariq wala Hurmuz. Aha ewil e. Aha ewil e. Te çima nas kira ewilî? Wilo ez bêm ew e. Tu bê ew e. Ez bêm ew e. Pîroz û tu mar serket. Diyariya te ji welatê Cengîr be. Kendava Bosfor e. Dibêje dirêjahiya wê 30 kîlometre û fehnbûna wê ji 550 heta 3000 kîlometre. Rast e. Pîroz bi careke din. Ger we bersiva pirsa min da, ez ê diyariyekê bo dim. Temam. Pirsa me dibêje. Alî Efrîn hûn nas dikin ya na? Ne gelkî. Ne gelkî wele na? Na. Ez cewabê biguherim. Ê de biguher. Ya, hûn huzora cî hatîn ya na? Walla înşallah. Înşallah, cerib hes. Yalla. Mamika me dibêje. Bala xwe. Tiştek heye. Çiqê se têxi nava avê şil nabe. Çi ye? Mero tiştekî dixi nava avê şil nabe. Qaz. Qaz şil dibe. Dora xwe bide belkî hûn tiştekî bînin ha. Dora me dijeyî. Ne? Cam? Cam? Taw. Taw. Baş rast e. Tu mar serket dirust e. Navê te nas dike? Yildiz. Yildiz Azad. Navê çawa te navê te yî? Stêrik. Baş e. Trefa çend e? A pêncam. Jêhatî xuya ya. Tu dibistana xwe ji wilo jêhatî ye? A. Baş e. Pîroz be. Tu mar serket. Diyariya te jî wê ji Orkê Şefê Miya Amûdê be. Te nas bikin. Ez Ehmed im, bavê Ronî. Baş e. Tu li van dera çi dikî? Wala sûkê digerin ez û zarok in. Çekê eydê ma çekê eydê. Baş e ez ê pirsekê bikim. Kerem. Pirsa me wê aliyê Efrîn bir. Bes ê xeyarat hebe. Ê temam. Temam. Bê pirek herî bilind li Efrînê heye. Yanî cisrek herî bilind. Cisrek herî bilind. Li Efrînê heye. Navê wê. Heredara ye wela qeybar e. Na ez bêqey qeybar bihîstî, heredara em nebihîstî bes qeybar em bihîstî. Di Efrînê de ha. Ê na heredara ye. E di e di Efrînê de e rast xebera te yî. Cisrê herî bilind? E di Efrînê de heredara e. Heredara ye. A dawiyê. Pîroz û tu mar serket, diyariya te ji wê ji kampaniya Rohilat Elo ya Zeytûna be. Pîroz bi careke din. Sax be, spasiya te dikim. Saeta we xweş. Destpêkê em navê te nas bikin. Navê min Diloyî. Diloyî? Ha, navê bi erebî Fuad bi kurmancî Diloyî. Çima bi erebî Fuad û kurmancî Diloyî? Wiloyî, leqeb min ji biçûkanî ez wilo me. Baş e. Ez ê pirseke ji te bikim. Ger te bersiva pirsa min da, ger te bersiva pirsa min da, yani te cewaba suala min da. Ha, cewab e. Eywa. Bi luxeta tebîî meriv şexil. Ê tebîî kurmanciya me yî zarava me ye. Ez ê diyariyekê bi te dim. Temam. Tu huzûra çawa ne? Na ne gelkî. Yala ez ê sualek seqafî ji te bikim. Kendaveke ku deriyên reş û mermera bi hevdû girê dide navê wê kendavê çi ye? Mudîq, behra reş û mermera bi hevdû girê dide. Ez ê xeyarata bi te dim. Dibêje kendava Bosfor wele kendava Cebel Tariq wele kendava Hermûs. Bosfor, Cebel Tariq, Hermûs, kendava ku deriyên reş û mermera bi hevdû girê dide. Kîjanê a a ewil çi bû? Fosfor. Fosfor. Ne fosfor, fosfor. Fosfor, ha. Mtekid e? Çima fosfor? Ker malumatê me ez zanim ew. Ker malumatê te. Baş e. Te çi xwendiye? Çi? Te çi xwendiye? Min heta sefa niha min xwendiye. Baş e. Pîroz û tu mer ser kir. Ha, ehla û sehla. Diyariya te jî wê ji Meclisa Navçeya Amûdê be. Ya ehla û sehla. Ev jî diyariya te. Careke din pîroz be. Ya sax be. Ya hela. Temaşevanê me li vê dekê em bi dawî dikin. Careke din jî em pirs û bersivê xwe ji we re bîn ser ziman bê pira herî bilind li Efrînê çi ye? Pira Heredara ye. Pirsa me li ya duyemîn dibêje çi? Kendava ku deriyên reş û mermera bi hevdu girê dide, kendava posfor e. Pirsa me li ya sêyemîn dibêje tiştek heye ku têxin nav avê jî şil nabe ew jî dew e. Li vê derê em bi dawî dikin. Ta xelekeke dî hûn bîn nava xêr û xweşiyê de dem baş.